Tu gulî baxe dile turunî roja çave Tu lurî denge dilem çawa harî min jî bile Tu lurî denge dilem çawa harî min jî bile Lele gri hoşna dile Şava dilem lele lele derdu zize dilem lele Esterime turun ile biji lele meskime Şava dilem lele lele derdu zize dilem lele Esterime turun ile biji lele meskime. Tu duri birateme ve sevi bendateme Bum kozi vez ve mirim Çu vaxt vari vez demirim Bum kozi vez ve mirim Çu vaxt vari vez demirim Çu vaxt vari vez demirim Şeva dilem lele lele derdu zize dilem lele Esterime turun ile biji lele veskime Şeva dilem lele lele derdu zize dilem lele Esterime turun ile biji lele veskime Şeva dilem zize dilem Kuva dilem çuma dilem Lite gudarım lite hevime Kuva dilem çuma dilem Şeva dilem zize dilem Kuva dilem çuma dilem Lite gudarım lite hevime Kuva dilem çuma dilem. Saata te xweş. Ama şevan rêja em giştin beşa xwe ya sohbetê di vê beşê de. Em ê müzîkê her wiha em ê li vê derê bêjin, em ê dengê müzîkê me bilind bikin. Kesên ku li ser ekrana xwe ne niha li me temaşe dikin, heke daxwazên we jî hebin, hûn dikarin daxwazên xwe jî ji me re binivîsînin ser ya Facebook, Twitterê, Instagramê, xeta me ya WhatsAppê. Mesajê we têne li gel min, heta ku ji destê me be ez ê mesajê we jî ez ê bixwînim di nava bernameyê de. Em ê îro behsa Kurdên me yên Anadola Navîn xisûsî jî hem Konya hem jî Cîhanbeylî taybetî jî behsa Kirkiştayê bikin. Di nava di vê heftiyê de belgefîlmek jî her wiha hate weşandinê. Belgefîlma Kirkişta hate weşandinê. Tabii di nav vê projeyê de ez jî hebûm. Her wiha birakê min İsmail Ülker jî hebû. Ew jî niha îro mêvanê min e li vê derê hazir e. İsmail tu xêr hatî ser çawa re hatî. Eyvallah ser çavên. Ya İsmail tabii me belgefîlmek kişande. Yani piştê me belgefîlmê kişand û pê ve gelek kesên ku li welatên biyanî yên xerîbiyê li Almanyayê bigire ji Hemû Ewropa. Welatekî ecêb hebû, hemwelatiyekî wê hebû. Ku Yeni Zelanda bû? Li Yeni Zelandayê bû. Yeni Zelanda, Li Yeni evet, Zelandayê Yeni bû. Çawa gund niha em behsa Kirkişlayê hinek em bikin, Kurdê me yê Anadola Navîn. Erê. İç Anadolu'yê. Tu bi xwe ji Cîhanbeyliyê ji xwe? Ez bi xwe ji Anadolu Navînim, ez ji Konya me, bajarê Konya, qezayê Cîhanbeylî. Gundê min jî gundê Qereqişla ye. Belê. Bûçaxê pir meşhur bû Qereqişla. Belê. İşte belgefilme yayınıma kir. Ez jî Cîhanbeylî me, em Kurdê Anadolu Navîn ne. Kurda Anadolu Navîn ne ama xwînî me, kültürî me jî ne Anadolu Navîn e. Belê. Ji Samsûrê, ji Urfayê, ji Diyarbekirê. Ji Malatyayê. Ji Malatyayê, erê. Xeberdanê we jî İsmail, nisa mesela axaftinê we, yani mesela na fonetîka te û fonetîka min. Ne weka hevdiye yanî lehçeya me wisa diguhere yanî. Lehçe lehçeya me pir Adıyaman digirte. Ya Semsûrê he. Semsûrê jî Malatya digirte. Ama min got yanî kultur roj bi roj yanî roje xwe çi dikine xere jî eynî jî Adıyamanê jî Urfayê jî Malatyayê jî Diyarbekir e. Belê. Em tamam ji Konya ne ama Em canê me, ruhê me jî li wê derê yani. Ez ez wisa bêje eva bû 250 sal. 150 sal her her. Rast. Yani zêyetir yani em karin bêjin kalê te bavî wî jî li vê derê li vê derê. Tabii tabii. Nasa. Yani wek bêjin jenerasyoneke heqeten mezin. Jenerasyon çar bîn jenerasyon em ji li wir in yani. Li vê derê. Mesela tu kurmancî zanî İsmail. Yani bavê te te hîn kiriye. Er. Te hînê kurdî kiriye, tu kurdî xeber didî. Te we kurdiya xwe ji bîra nekiriye. Er, me Wê ew kê heye, wê wisa em bêjin wê hevkariyê, wê alîkariyê, wê em bêjin hevgirtinê. Wisa ji bo ku ev vê çandê, vê kulturê dewam bike. Tişkî xizmetek heye, tişkî xebatek heye. Mesela derneka we heye. Erê, derneka me heye. Ya na jî işte we jî qal kir, belgefilma me me dest kir. Yani armanca min bû belgefilma gundê min. Gundê pişkî Erê, pişî. armanca min bû. Xweşî çêbû ez warim, nasa? Walla pir xweş bû. Yönetmenê me jî sax be gelek gelek ez spas dikim. Yönetmenê me jî na ji qarşî me re Na ya me bavdiro me çêkir ya. Erê, na walla gelek Me bi dildarî. gelek gelek spas dikim. Ez bûyû ve jî yani Li ser gundî xelkê gundî min jî ez vana re jî pir pir gelek gelek spas dikim. Mala te ava be. İsmail li gund muxtê ku me kişande temaşevan belkî baş nizanbin. Ya rast heta ku ez neçûm gund min jî nizanbû. Li gund di heb stran ku em em dibêjin yanî stranê ku em dibêjin her kes jî wan dizane. Ew stran ji gund derketine yani ji gundê İsmail derketine ji Qereqiştê derketine. Yek ji wan ew e ku Eyşe Usê ye. Eyşe Usê erê. Çîrokeka evînê ye, eşqê evînê ye. Erê erê. Kilame dila bû. Ya dila ye. Erê erê. Yek jî qismet bû. Qismet erê. Qismet ez barim wê hemî nas. Kilame qismet erê meşhûr e yanî. Zaf meşhûr e yanî. Dengbêjî stranbêj pir gotin kasetê xwe. Em bînin bîra temaşevanan. Bibe. Çê dibe? Erê erê. Ne hazir e yan te? Wala hazir e yanî. Deka. Me belge filme jî me bijî. Qismetê de jî me her wiha me gotibû. Qismet biçûk ez bijîm. Bira bira bikeve bîra temaşevan. Tamam tamam. Kulame ji gundî yani hereme Qirqişla. Belê. Kulame gundî me kulame Dilaya. Belê. Disa disa le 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 qismet disa le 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 disa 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 le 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 qismet disa le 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 birindane le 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 mereb se le le mereb se Yar qismete le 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 vurdo were le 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 bejna bilinde le le dilem ketile Yar qismete le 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 vurdo were le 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 bejna bilinde le le dilem ketile Hewşe hewşe le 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 qismet hewşe le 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 hewşe hewşe le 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 qismet hewşe le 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 ördek füryan le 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 şeş bi şeşe le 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 şeş bi şeşe le Yar qismete le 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 burada were le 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 bejna bilinde le le dilem ketile Yar qismete le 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 burada were le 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 bejna bilinde le le dilem ketile. Ya İsmail ev me behsa eşqê dila kir. Tabi li herêmê çîrok gelek çêbûne. Ev van çîrokên wisa dertên zêdetir te dî mesela ev vê hem vê stranê hem jî mesela ew Ayşê Ûsê heye. Ew jî strana dila ye. Erê. Her ev jî strana dila ye. Giştik stran dila ye yani. Maşallah eşq û evîn eşq pir e. Heye yani li gund jî heye elhamdülillah. Ev Yani eşîr, eşîretî heye li cem we? Na şimdi na em eşîretî reşîvan reşîvan eşîretî reşîvan e kolî molikan. Hmm. Yani wan dibine yani mezin me ji molikan yani. Er ji molikan ama li Anadolu'na min pir tune ne. Yani hemû Adıyaman işte Malatya hene. Mesela Canbegi hene nasıl? Canbeg jî hene. Ama em reşîn reşîvan eşîretî reşîvan ne. Ez çiraka min çiraka min hebû ez qalê vê bikim. Se sol berve ez çûm Adıyamanê Samsurê qaza Kahta. Hevala min hebû sağ olsun me çax bûn me nan xwar me xwarin kir me vexwar. Neyse me rûnişt me qala kir işte gotin tu ji kî tu ji kî re hatî falan. Ez min got ez ji Konya me işte Cihan Bel hatim falan. O tu bixêr hatî işte işte tu ji tu malbata me yî tu ji ruhê me yî tu canê me yî falan. Pir hurmet kirin sax bin. Neyse me xor me xorin kir me vexorin kir em ez rabûm ez çûm xale yekê got xorz dast e min dast hat hat sarılmış mı bu? Ya hat got ya xorz got ûn malbata me em ji ve bîr nakin ûn jî me bîr nakin yani Adıyaman, Çata, Cihanbeyli, Konya fark tune ye. Ji eşîra Aynı aynı eşîra. Molika bûn ew jî. Aynı Molika yani ez pir yani çavê min jî estir got ew jî girî me waya duygulanmış bûn yani. Te hê nû çi wê derket? Yani ilk ya ilk aynen. Yara pêşî çû. Ere ere pêşî ere. Way saet xweş ya. Yani em baya me girî ya ûn canê min e ûn xwenê min e em ji bîr nakinê ûn jî me bîr nakin qatî. Ev ez wisa bêjim nevî çi ye hem li herêmê wek bêjin li Anadola Navîn mesela hem li Kuluyê yani ew Konya qezaya Konyayê ye Cîhanbeylî dîsa Yunak li wê derê Kurd zêdetir zêde hene. Zîdane zîdane. Mesela li li Kuluyê ji xwe navçeyeka mezin e tevek ji li Ewropayê ne li İsviçre İsveçê ne Swêdê ne. Pirin İsveçe. Li wê derê hene heta li Swêdê dibêjin ku ji qezaya Qulê re dibêjin paytextê Tirkiyeyê ye. Ere, ere, ere. Çi wisa ye yani. Ere, ere. Di vê navberê de mesajê we tên temaşevanê jî em hinek stranekî bijin ez ê di nav piştê stranê ez ê mesajê we bixwînim. Daxwazê we jî her wiha tên li ber destê me qe meraq nekin. İsmail di rêzê de çi heye gelo? Wala Me çi ez hazir kiriye? min hazir kir. Ez bijim na? Çi heye di rêzê de? Tamam. Dika kerem ke Tamam. di vê navberê de ez jî bikevim di Facebookê de hevalê me zaf israr kirin. Ew jî dibêjin ke ku em li ser televîzyon em derva em nikarin temaşe bikin, ez jî vê bikevim Facebookê bikevim zindî. Tamam, tamam. Dika kerem ke bira ez. Dera sore biçuke le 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 vay le le Dera sore biçuke Dest û neynike Farqiz bu isal buke le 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 Farqiz bu isal buke Berxe sebra mala mine Dera sore biçuke Dest û neynike Farqiz bu isal buke Le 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 Farqiz bu isal buke Berxe sebra mala mine. le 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 way le Bera sore mezine dest hine û bazine Ferqîz bû îsal jine le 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 Ferqîz bû îsal jine berxê sebra mala min e Bera sore mezine dest hine û bazine Ferqîz bû îsal jine le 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 Ferqîz bû îsal jine berxê sebra mala min e Dera sore mezine destxine û bazine Ferqîz bû îsal jine le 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 Ferqîz bû îsal jine berxê sebra mala min e. Saeta te xweş be İsmail ya. Eyvallah. Dest xweş. Di vê navberê de mesajê we tên temaşevanê ji ez mesajê we heta ji destê me ve ez ê bixwînim. Li ser riya Facebookê gelek mesaj hebûn û min mesajê we nexwande. Kê ku siba te bi xêr be gotiye ke yekî birakê İsmail dikare gelo ji dengbêjiyê jî bêje. Nizanim xwedê. Wala dengbêjî Dengbêjî heye? Wala tune ya. Kusura mesmek. Emer Emer İbrahim ji Şingalê mesaj min re şandiye, fotoğrafê keçika xwe jî şandiye. Taştiya xwe li ber wan e Burhan Nur Polat. Ser çavê min re ehlen ve sehlen. Taştiyeka we gelekî xweş e maşallah. Afiyet be ya. We vê şeveqê we di beroşê de we okey çêkiriye ez bawerim. He? We hêka çêkiriye. Ay ser çavê min ser sêrê min re Zekî Akgül jî mesaj min re şandiye. Ji Ceylan Pinarê ser çavê min ser sêrê min re havalên fotoğrafê wan hene. Hûn dikarin biweşînin. Ji Qadir jî Kemal Şindî jî mesaj şandiye ji min re. Di vê navberê de hinek mesajên taybet jî hatibûn. Kesên Kurdên me yên Anadola Navîn ew jî her wiha ew jî hene. Fotoğrafekî taştê hebû. Hûn dikarin hevalên me wî jî bînin ser ekranê. Di min behsa beroşê filan bêvan kir di quşxane de ne beroş yani quşxane beroş piçek mezin çêdibe. Mibala çêbû yani. Hinek Kurdên me Anadola Navîn jî mesaj min re şandibûn. Keko siba te bi xêr be ha min mesaja we dîte. Em jî Kurdên Anadola Navîn in. Li Haymanayê ne gotiye. Tirkî nivîsandiye mesajê. Gotiye em Şêx Bizinî ne, ji birakê Îsmaîla silav dikim. Maşallah kurmanciyê gotiye pir baş heye. Eyvallah eyvallah. Ji Haymanayê Ez jî silav dişinim. Ser çava re. Hemû Haymana. Haymana jî hûn zanin ku Kurd Kurd jî hene li wê derê. Eşirete wana ji min farklı ye. Yani Şêx Bizin eşiretkî mezin e, pir jî farklı ye. Yani Rêşivan Şêx Bizin tamam Yani kulturê xwe aynı ama zimanê xwe pir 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 farklı. Zimanê wan lehçeya wan Şêx Bizînê nîzîkê Soranî ye. Ha nêzîkê Soranî. Nîzîkê Soranî ye. Ez dema ku hatin Soranî temel fam nakim. Dema mesela mêvanê min yê Şêx Bizînê ji Haymanê hatin vê derkê sê çar mêvanê min hebûn. Yani mesela min ji wan baş fam dikir ji ber ku Soranî jî zanim hinekî. Ewan ji min fam nedikir. Hevalê me yên Soran ku li vê derê xebatkarên me ne, ew wan xweş bi hev du re xeber daye. Min got maşallah wala hûn dewlemendiyeke gelekî xweş e, zimanekî gelekî xweş e, Şêx Bizinî yê Haymanayê her wiha ew jî li vê derê ne. Got em qe behsa wanê nakin, behsa hem ne gola me dikin ne jî behsa penîrên me yên bi sîrkirî nakin. Wanê em ji bîra nakin. Xwe tê ku me re behsa em dibêjin taştiş xwe behsa wanê dikin yani. Em di vir de jî mesajek şînî ji wanê re. Birakê ezîz. Gizli mesaj. Mesajê we ez ê bixwînim. Keko siba te bi xêr be gotiye. Straneke wisa bi hereket tine gelo gotiye ser çavê min ser serê min. Hevalên me yên Soran mesaj şandine. Me behsa Sorana kir. Ji Silêmaniyê. Wow. Ah, ka bi ser çi nisandiye belkî tinazê xwe jî ji min re kirine ha. Gotiye keko siba te bi xêr be. Qewm Soranî nabêjin hema her dem kurmancî kurmancî. Soranî em dikarin bêjin îro? No walla kurmanc Soranî ez nizanim. Soranî em nikarin bêjin. Lê straneke nêzîkê Soraniyê me hazir kiriye îro. Em ê bêjin. Bi hevdu re. Ha tamam. Deka çi dirê zêde İsmail? Em çi bêjin? O kilama ez silav dişinim hevala jî heymana ma evnara ez bîjim. Belê. Deka kerem ke di vê navberê de ez ê mesajê we dîsa bixwînim temaşevanê hêja ser ya Facebook, Twitter, Instagram xeta me ya WhatsAppê hûn dikarin mesajê xwe bişînin. Heta saet 11 em ê li vê derê bin. Heta saet 11 jî ez ê mesajê we heta ku ji destê min hebe em dilê xwe ji hevdu neke heta ji destê min hebe ez ê mesajê we bixwînim. Ka bi birakê İsmail yekî ji me re lê xem bêje. Tu ji bîje em duyet kin ya dengê Deka ku ez zanim ez ê bêjim. Dengê jî pir xweş e wala. Deka deka kerem. Malan bar kir lê lê çûna waran lê dîne lê dîne lê dînara me. Malan bar kir lê lê çûne waran lê dîne lê dîne lê dînara me. Goştê me xwarin lê mişk û maran lê keçele rindele bermaliya min. Goştê me xwarin lê mişk û maran lê keçele rindele bermaliya min. Sevi melolo berdesta melo delalo delalo delalem Sevi melolo berdesta melo delalo delalo delalem Birindarım lolo bi xedimelo hevalo hevalo hevalem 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 Xoş İsmail mala te ava be. Mala me jî ava. Di vê navberê de min gotibû ez ê hinek mesajê we bixwînim. Mesajên we ez ê bixwînim lê Siba te bi xêr be gotiye keko programdan sonra arayın beni lütfen. Allah Allah. Çi xêr e? He? Kabra bername bikadin? Xêr e inşallah. Xêr e inşallah nizanim. Kam nizanim. Roj wê rojê yek mesaj min re şande. Got keko niha îne em hebûne heva em bûne hevalê hevdû jî. Got keko Xwedê ez ji te gelek hez dikim lê dilê min heye ez ji te re hediyekî bişînim. Min cewab neday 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 paşkê min her tim nivîsa her roj her roj nivîsa rihê min derketê dî. Heda min got kapse ez bersiv bidimê. Min got keko hewce nake. Ama weke ku te şandibe ser çavê min ser serê min. Dîsa şand got îlla ez ê bişînim îlla bişînim. Got adresa xwe bide min adres jî neday. Rojekî dî telefonek ji min re hat 0312. Min got Allah Allah kê 0312? Min vekir got keko em ji Mêrdînê ne min işte navê turîzma xwe got navê okey otobê şîrket diye. Me got got kargo e te ke. Min got heyra xwedê kargo yanlış e te yanlış nekariye. Got navê te ne Huseyîn e? Min got belê. Soyad ne ye Kerem? Min got erê. Got kargoya te. Were li otogarê hilne. Allah Allah. Ez rabûm ez çûm otogarê. Min lê rên sîtilek mas ji min re şandine. Sîtilek mas. Ji Mêrdînê. Allah Allah. Ya min got ka çi hewce dike. Ew ê sîtila mas min fotoğraf medya civakê de me gelek nîqaşa wê her wan me wê belav kir me wê şor kir yani. Me wê tirş kir. Ji Mûşê ji Bulanê Heyranî heyranî ve mezin bî ya. Xwedê ji wan razî be. Em jî ji wan hez dikin ew jî ji me hez dikin ya İsmail. Ez Memê Alan ji Amedê. Heyranê te jî hene di vê navberê de ew jî mesaj dişîne ji me re. Gelek gelek spas dikim. Ji bermaya ji bernameya te re silavên germ gotiye ji Diyarbekir ji Amedê wey ser çavê min ser serê min re. Hinek fotrafê me hene ez wan jî bînim ser ekranê. Ev jî ji Wanê ye ez bawer im. Hevalê me ev ev li Wanê ye ez bawer im. Mesajên we birê min Mêrdînê ji eskeriyê ji Axriyê silav dişînim gotiye ser çava re. Me got eskerî di vê navberê de demeke nêzîk tê jî ew eskeriyê. Ne wisa? Erê erê ez Meha nêzîkê çilê de ne wisa? du hefte. Di hefteyê dinê. Erê. De bi xêr biçî inşallah. Sağ ol, sağ ol. Fotoğrafekî eskerê me jî heye ji Mêrdînê Oo. esker e. Hemû İsmail esker em silav dişînin. di hefteyê dinê tê jî bi kê Erê. Erê valla. Eskeriya xwe bike arkadaş. Tabii, Me tabii. teva eskeriya xwe kir yani. Bedeli na bedeli ama em bikin yani eskerî xwe. Ji mêvanê te re siba te bi xêr be gotiye sohbeteke gelkî xweş hûn dimeşînin mala te ava be ji ji Kurdê me yên Sûriyeyê ne her wa mesaj şîne ji Tetwanê mesaj me re şandiye ser çava re gotiye ke ku kilamên Urfayê qet tune ne. Urfa? Urfayê qet tune ne ku hûn hazir bikin we ne gotiye ji me re. İnşallah kam lê bine İnşallah inşallah. Sirê de hebe me bêjin kekê gotiye Ev çi ye te ji min re şandiye? Gidî Ömer Ceryan. Ha Ömer Ceryan taştiya xwe ji me re şandiye. Taştiyeka maşallah. Bê îsot tabii çênabe yani taşte. Mitîk avê tê hevalê min. Hata herî jorê. Ewî fotoğrafê jî em bidin. İsmail di rêzê de çi heye gelo? Di vê navberê de mesajên we têne ber destê me. Oo maşallah. Çi heye di rêzê de? Em çi bêjin? Zafî wan gotine dengbêjiyê. Ya Kurdê me, wala dengbêjî me dengbêjî hez dikin ya. Wala pir hez dikin ama yani Kurdî me Anadolu navîn bir dengbêjî Zêde nû nabêjin. Na na. Ez ê wisa bêjim, bernameyê me ya dengbêj di demeke nêzîk de dest pê dike. Hûn dikarin ser ya ser ekranê TRT Kurdî dîsa roja şemiyê dîsa di heman saetê xwe de bi bernameyeke nû ca di vê şêwaza nû de her herem bajar bajar dengbêjên wan bajara tên. Wisa Naveroka wê piçek guharî lê disa heman şêwaz heye û dikarin hûn ê sêr bikin demeke nêzîk de dest pê dike. Belkî di wir de en azından strana dengbêjî hûn guhdarî bikin. Fekerin kesme. Vay vay zara giyan Didem zara Min duru toştur her dukuman duri Vay vay zara giyan didem zara Xuda dizani bu yek mecburi Vay vay zara giyan didem zara Xuda dizani bu yek mecburi Vay vay zara giyan didem zara Baber ve yare bevlen çavlara Şuhle bare giyan hey vay zara Şahid yan dava vallah nazdara Şuhle bare giyan hey vay zara Baber ve yare bevlan çavlara Şuhle bara giyan hey vay zara Şahid yan dava vallah nazdara Şuhle bare giyan hey vay zara. Süleyman'e gücümle diyara Hey vay zara giyan didem zara Ez çüm Süleyman'e gücümle diyara Hey vay zara giyan didem zara Baberzi gojem xemledlim bara Hey vay zara giyan didem zara. Ba berzî gocem xemle dilem bara hey wey zarak yan dîdem zarak. Ba berve yarê bewlan çawlara şuxlê barê giyan hey wey zarak. Şahid yan dawa wallah nazdara şuxlê bara giyan hey wey zarak. Ba berve yarê bewlan çawlara şuxlê barê giyan hey wey zarak. Şahid yan dawa wallah nazdara şuxlê bara giyan hey wey zara. Eyvallah. Di vê navberê de Gelek me spas. kilameka soranî jî her wiha me gote ji Erê, me kesên soranî ku ji wan kir. kesên ku ji Silêmaniyê her wiha mesaj Erê. şandibûn bi xatirê we me Silêmaniyê her wiha şandibûn. Silav ji em dişînin. Ser çava ser sira Siyabend ji Zaxoyê gotiye Siraneka şivan perwer gotiye ka bêjin. İsmail aslında tu ya tu yê şivan jî ez barim tu dibêjî newsa. Wala me hazır nakir ama me hazır yani normal nekiriye. normal normal em Di vê navberê de ez wek bêjin dema me jî hindik ma heta ku ji destê me hebe sibata bi xêr be ji mêvanê te re li Sûriyeyê me ez mesaj dişînim ji te re ke ku mala te ava be bernameyeke bi vî rengî dilê me rengîn kir gotiye ser çavê min ehlen we sehlen. Silav dişînim. Ji oh malbat malbata gihîştin nava hevdu. Xalê min mesaj şandiye gotiye xwarzîkê min merhaba ji ser çavê min ser serê min. Mesajên we têne ez selam ji Enqerê ji Turkuazê niha em bi we godarî dikin. Ankara Turkuaz. Turkuaz ku derê? Ankara. Allah Allah. Xwe dem jî nizanim. Ji Urfayê. Şeddadîne gotiye he ser çava ser sera. İsmail mala te ava be. Ser çavê min ser serê Mala min. we jî ava ye. Wisa straneka dinê heye wisa piçûcî wextê me heye ava no? Wextê me tine. Wextê me ji xwe Tamam. Wextê me ji xwe nema İsmail. Em ê her maçê, maçeka muhîm jî hebû. Aa. Mala te ava bîsme ser Mala çavê we jî ser ava. serê Ez min. gelek gelek spas dikim daweta ve. Ez pir memnun bûm. Ez silav dişînim memleketê xwe, malbata xwe, dayikê xwe, bavkê xwe, ew ne jî li Konya ne, ew ne jî temaşe dikin, temaşe sêr dikin, dikine. Li te jî pir hez dikine, walla pir silav xwe jî hene. Ser çavê min ser Got, serê min. dayika min got, min telefon dan kir ku pir silav xwe hene. Ser çavê min ser serê min. Êş tê me destê dayika İsmail, dayika min Xwedê ji te razî be. Me nanê te xwar em ji bîra nakin. Yani, ha. Li vê derece ez benda te me. Te hatî Enqere em hevdu bînin. İnşallah, Mala inşallah. te ve İsmail. Mala Ser ve çavê jî ava. min, ser serê Ez min. gelek gelek spas dikim. TRT Kurdî êdin malê me ye yani. Em malê xwe çin ternitêne, em TRT Kurdî jî em ternitêne. Ez gelek gelek memnun bûm. Daweta ve gelek gelek spas dikim. Ser çavê min, ser serê min re. Temaşevan hêja, ez ê sibê dîsa heman saetê de, saet nihan de ez ê li hemberê we bim. Mesajê ê ku min nexwend sibê ez ê bi taybetî ez ê wan bixwînim. Pêşbirkek hebû Giresunspor Fenerbahçe. Em ê berê xwe bidin wê pêşbirkê. Heta sibê bînin xêr û xweşiyê de bira her tişt li gor dilê we be. Xatirê we.